Evdemî şer û pevçûnên Efrînê ku bûye sedema şehîdbûn û birîndarbûna welatiyên sivîl û derbederiya wan, talankirin û binpêkirin û rêgirtin pêş derbederiya welatiyên sivîl berdewam e. Li gor daxuyanî û raportên netewên yekgirtî çekdarên PYD rê nadin welatiyên sivîl yên ku li gundên Sînorî neştecîne derbederî nava bajarê Efrînê bibin û çekdarên Esed jî rê nadin xelkên Efrînê ku derbederî Helebê bibin. Li gorî çalakvanên xwecehî ku ew kesên ji malê xwe derbeder dibin û dixwazin hênkel û pelên nava mala xwe li gel xwe bibin, PYD rê li ber wan digire û nahêle ku ew welatî kel û pelên mala xwe li gel xwe bibin. û xelk neçar dibin bi cilên xwe birevin berev cihê aram û jiyana xwe ji top û mûşekên artêşa Tirkiye û guleyên şer di navbera Martela Furatê û PYD de biparêzin. Her li gorî heman agahiyan ew gundên ku şer lê hene û bi bihaneya parastin û bergiriya wan gundan çekdarên YPG destkarî li mal û milkê welatiyan dikin. û kerîdoran di nava mala wan de vedikin da ku neçar nebin derkevin derve dema ku êrîş bê. û li gor hindîmenan kelûpelên di nava malan de têne şikandin û avêtin û destkarî bi wan têne kirin li gorî pêdiviyê YPG. Li aliyekê din û bi taybet li gundên ku dikevin dibin destê çekdarên Martela Furatê de çekdarên navborî kelûpelên welatiyan didizin û malên wan talan dikin.